Bixêr hatin podkasta Kurdî tive. Îro em ê biçin parçeyek dûr ji Kurdistanê. Em ê biçin Xorasanê, bakurê Rojhilatê Îranê, li ber çiyayên Kopetdag. Li wir 400 sal e ku Kurd dijîn, bi milyonan kes. Lê navê wan kêm tê bihîstin, çîroka wan kêm tê vegotin. Îro em ê wê çîroka ji bîrkirî vebêjin. Berî em behsa Xorasanê bikin, em vegerin sala 1500-dan. Wê demê du împaratoriyên mezin li hember hev bûn, Osmanî û Sefewî. Sînorê wan di nava Kurdistanê re derbas dibû. Şah İsmaîlê Yekem li Îranê textê xwe ava kir di 1501 de. Lê ji bo aramî, hewceyî wî bi gelan bû ku sînor biparastana. Çavên xwe da Kurdan, gelê ku herî baş li çiyayan dijîn û li hember Osmaniyan disekinîn. Şah Tehmasp dest pê kir bi koçberkirina Kurdan, lê koçberiya mezin di dema Şah Abbasê mezin de çêbû. Di salên 1598-1601 de Şah Abbas 45,000 malên Kurd ji Kurdistanê derxistin. Piraniya wan ji herêmên Wan, Bedlîs, Hekarî û Kafkasa Başûr bûn. Wan bi zorê birin bakurê Rojhilatê Welêt, bi hezaran kîlometre dûr ji bav û kalan. Ji bo çi? Şah Abbas dixwest sînorên xwe yên bakur biparêze ji êrişên Tirkmenan û Ozbekan. Kurd herî baş li hember dijminên çiyayî disekinîn. Loma jî ew bûn dîwarê zindî yê împaratoriya Sefewî li bakurê Rojhilat. Şah Abbas 5 mîrgehên Kurdî damezrand li Xorasanê. Ev mîrgeh ji Esterabadê, Gurganê, îro heta Çenaran ve dirêj bûn. Çenaran li ser rîya Meşhedê ye, paytextê ola Şiya. 4 eşîrên mezin hatin koçberkirin: Zeferanî, Şadî, Keyvanî û Sêx Emerî. Eşîrên din jî Reşwanî, Qaraçûrî, Topkanî, Zengelanî, Zaraxkanî, Şirvanî û Mamyanî. Ev koçberbûn destpêka çîrokeke nû bû, çîroka Kurdên Xorasanê. Îro di Xorasana Bakur de, bajarên ku herî zêde Kurd lê dijîn, Bojnûrd, Şîrwan, Qoçan, Esfereyîn û Deregezin. Paytextê herêmî Bojnûrd e dilê Xorasana Kurdî. Hejmara wan ya rastî nayê zanîn, ji ber ku Îran jî wekî dagirkerên dinên Kurdistanê serjimêriya etnîkî nake. Lê bi texmînî dibêje, ji 500,000 heta 1 milyon kes Kurdê Xorasanê hene. Çend sed gund Kurd lê dijîn, di her du parêzgehên Xorasanê de. Bi 400 sal e dimînin, bi rûmeta xwe û bi zimanê xwe. Zimanê wan kurmanciya Xorasanê. Ev şîveya kurmancî ye, lê ji kurmanciya Anatoliyê ji 400 salî vir ve cuda mayî ye. Lê tiştek balkêş heye. Zimanê wan peyvên kevnên kurmancî ji bav û kalan parastine. Wisa ku wekî tûrîka ziman e û dema vedikî jê kurmanciya sedsala 16 bi xwe derdikeve. Ji ber dûriya Welêt, peyvên Farisî, Tirkmenî û Tirkî ketine nava zimanê wan. Lê dîsa jî gelek peyv bi kurmanciya kevn dimînin, yên ku îro li Wan û Diyarbekir hatine jibîrkirin. Pirsek heye, çima Kurdên Xorasanê pir caran Şiya ne? Kurdên Kurdistanê pir caran Sunî ne, lê yên Xorasanê yên koçber bûn Şiya. Sedem dîrokî ye, Şah Abbas wek mercê koçberbûnê ola Şiya li wan ferz kir. Hin eşîr ji ola xwe ya Sunî vegeriyan Şiyayê, hin jî ji xwe berê êzîdî bûn paşê veguherîn. Ev guherîna olî bûye nîşaneyek nasa wan Şiya Kurdê Xorasanê. Lê dilê wan li Kurdistanê bû û her dem maye. Çand û muzîka Xorasanê tiştekî taybet e. Bakşî şarezayên kevn ên çîrok vegotinê bi du telê dutar stranan dibêjin.
Bakşî hostayeke divê stranan binivîse, bibêje, lê bide û çîrokan vebêje. Stranên xwe bi sê zimanan dibêjin: Kurmancî, Tirkmenî û Farsî. Ev e kultura sêzimanî ya Xorasanê. Bakşî hêsîriya destana, hêsîriya helbestê ye li nava çiyayên Kopetdax. Bakşiyê herî navdar, Mamoste Haç Qorban Suleymanî. Ew di sala 1920 de li gundê Aliyabadê, nêzî Qoçanê hatiye dinyayê. Di temenê 21 salî de biryara bakşîtiyê wergirt yanî hosta bû. Di sala 1991 de li Avignon Festîvala Cîhanî wek xezîna neteweyî ya rastîn hat naskirin. Ew di sala 2008 de koça dawî kir, lê dutara wî hîn jî tê bihîstin. Kurê wî Elîreza Suleymanî riya bavê xwe domand. Helbestvanê herî girîngê Xorasanê, Cefer Qulî Zengelî. Cefer Qulî di sedsala 18 heta 19 dîwana xwe bi kurmancî nivîsî. Helbestên wî pir caran li gor stîla Tirkmenî ya wê demê Mexdûmqulî pîrayî bûn. Lê zimanê wî zimanê Kurdê Xorasanê bû kevn, paqij û dewlemend. Cefer Qulî îsbat kir ku heta li dûriyê Kurd dikare bi zimanê xwe binivîse. Mîrata wî ji bo nifşên paşeroj gencîneyek e. Di sala 2010 de muzîka Bakşiya Xorasanê li lîsteya UNESCO ya Mîrata Çandî hat zêdekirin. Ev nasandinek navneteweyî bû ji bo kultureke piçûk a Xorasanê. Dotarên Xorasanê ne tenê amûr in, ew dengê car sed salên koçberbûnê ne. Her stran çîrokeke, her nota hesret e ji bo welêt. Hingê, eger hûn dengê dutarekê bibihîzin, hûn dikarin dengê dapîrên xwe yên ji wan bibihîzin. Çimkî muzîka Xorasanê muzîka bîranînê ye. Lê dem hatiye ku gefê li vê kulturê tê kirin. Du eşîrên mezin Zeferanî û Şadî îro pir caran bi Tirkî dipeyivin. Bi zewaca tev di nava cîranên Tirkmen û Tirkî de ziman hêdî hêdî diguhere. Zarokên bajaran ne wek dapîrên xwe lê Farsî zimanê wan ê yekem dibe. Ev ne tenê pirsgirêka Xorasanê ye, ev pirsgirêka her dîasporayê ye. Ziman bê parastinê di sed salî de winda dibe. Lê hin kes ji bo zindîkirina zimanê Kurdî li Xorasanê dixebitin. Civakeke çandî li Bojnûrdê heye ku dersên kurmancî dide zarokan. Helbestên kurmancî tên çapkirin bi tîpên erebî çimkî dewleta Îranê tîpên latînî nahêle. İnternet peyamên çapemenî yên Kurdistanê tînin Bojnûrdê Rûdaw Kurdistan Tiv, Kurdî Tiv. Nifşeke nû ya zarokên Xorasanê dîsa bi Kurdî dipeyivin. Ev hêvî ye di nava dûriyê de ronahiyek. Çîroka Kurdên Xorasanê hin tiştan fêrî me dike. Welat ne tenê erd e, welat zimane çand e, bîranîn e, dutar e. Heger Kurdek car sed salî dûr ji welêt dimîne û hîn xwe Kurd dibîne, ev mîra civakeke ye. Ji koçberbûna Şah Abbas heta îro Kurd li Xorasanê dimînin. Bêtu hikûmet, bêtu artêş, bêtu paytext bes bi ziman û bi çand. Ev e îradeya Kurdî ya ku tu sînorî û tu sedsalî nas nake. Spas ji bo guhdarîkirinê. Heger we ji vê podcastê hez kir, ji kerema xwe abone bibin û piştgiriya me bikin. Di podcasta din de em ê biçin welatekî din ji dîasporayê. Hetanî hingê sax û serfiraz bimînin. Welatê me zimanê me ye.